Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me baran îsal zêde nebariya. Ev yek jî hişt ku cotkar dev ji çandiniya bejî berdin û herin bi aliyê çandiniya avî de. Çandiniya avî jî pêwistiya wê bi mazotê heye ew jî nayê peydakirin. Cotkar neçar dimînin ku herin mazota hur an jî ya bi navê azad bi 6200 lêreyên Sûrî bikirin, ev yek jî barekî giran li ser milê cotkaran çêdike. Îro em ê di nava xeleka bernameya Dorbîn de derkevin nava çandiniyê û cotkaran jî bibînin. Êş û azarên wan di vî alî de derxînin pêş li hêviya me bin. Merhaba ji te re. Ahlan wsehlan em ser çawa. Tu çawa yî? Wala baş î rehma Xwedê li dê bavê we. Dest bikim te nas bikim. Navê Abdulkadir Şêx ji gundê Çûlê ye. Baş e. Çend dolim erd li cem te yî? Wala ê gund gişî bi giştî yanî. Na na cem te tenê. Cemê sed dor 120 dolim erd cemê teqrîben. Baş e. Te îsal çi çandiyê di nava? Îsal me me kir cih me kir genim me kemûn çand evana taban ê edî derneket ê seqî maye em wana av didin. Baş e. Em ê pirs bikin îsal barîna baranê a kêm bariya îsal ew çi zirar gihişt bi taybet genim, ceh? Wala tade li heme edî kir yanî li genim kir, li ceh kir, li kemûnê kir, li şolika kir, li nîska kir. Heme tiştê edî giş tesîlê kir ewî çênebû bi car kir yanî kemûn kemûn xwe derneket bi carekê. Yanî ana wextê wê bi gok derkeve. Erê gana wextê baran hatiba niha niha ermê hinkî niha bişixuliyana tê dê wê wextê paleyê bû çinînê bû wê bişixuliyana deraseyê bişixuliyana ceh bi stewiya ba. Erê baran nehat tehde kirinê. Baş e. Niha bedîlê baranê ji xwe av in, rezaz in, meselen avdan e. Ew çawa yî îsal yanî li gorî salê çûyî? Taban li gorî salê çûnî ne ne wek salê çûnî baş e. Baran tune bi carek wextê baran tune bî jî ew jî tesîrê dike. Baran pir dixwaze wextê barana pir bixwaze jî mazotê jî pir dixwaze. Taban li ser felah teklîfe dikelifê gava ew tiştê mazota baranî bikire ew mazot sehrayê buhayî bikire tu genim jî jê ramînî. Baş e. Em werin muqarene bi sala par re bikin. Par çawa bû îsal çawa bû? Nava ji ber barîna baranê û genim û cewda. Tamam salê çûnî baştir bû taban baran bêtir hatibû îsal baran nehatibû tehdayê îsal ji salê çûnî gelekî bêtir e. Baş e. Mazot em werin ser mazotê bi taybet em rekizînin yanî rêveberiya xwe ser mazotê didi cotkaran bar alîkar. Mazotê dime taban ê dewrê zîraî tenê dime taban ê yanî meşera tenê meşarîa didime ewena se'rayê jî baş e se'rayê erzanê baş e. Walla yanî 25 litre her serê dolimekî dime baş e yanî têra wî dike têra ew tiştê muxesesî di hundirê teref tenzîmê me de têra me dike we ya. Heta ana hîn sê dewre dane me yanî sê def'ê mazotê dane min nîzamî. Ê a çara jî belişîne na keşif ma keşif derkevin hinek jî sendin hinka heta ana. Bes şiro yanî orta her def'akê orta def'a dua meselen Hinekî texîr çêdibe. A siya çara texîr çêdibe. Ew texîr jî hinkî tesîrê zîraetê dike. Tadarî lê dikî yanî. A tiştekî bi ekîd e. Teb'an ana va axirî a siya heta a çaran hawa germê min tî ye. Ez a beranî bikirim mir nawefe. Ez a dir heta were mimkin germê min yanî tade lê were. Yanî çiqas zû bê em hêvî dikin zû bê baştir e. Baş e. Niha ev me di derbarê genim û cihê wan niha derbarê baxça wan de rewş çawa ye meselen baxçe we hene li vê dekê li gundî kes diçîne? Ana meşru'ê me hene erê xudra heye mesela em îsota datînin em xiyara datînin em behcanê reş datînin em ê sor datînin em xirtika datînin ewana jî hîn mazot ser nedanê hîn neh me teban me ne şitlê xwe lê xistinê ê ala esasê ki derkevin keşfa wan jî mazotê bidin qirar pê heye bes hîn em mazotê wan nesidin. Baş e. Çend dolim te çandî îsal baxçe? Wela bexçe şixulê 10-12 dolma me çandinê. Niha îna mazot nedayî me teban em ser mazota xwe xerc dikin. Mazota baranî em tînin. Heta ki mazotê bidin me baştir e teban. Ew mazota baranî ti teadil we nake yanî di pêşerojê de. Meselen dema ku ew bexçe çê bibe dakeve nav bazarê ekîd wê nirxê wê jî buha be li beramberî mazotê. Çawa teban ekîd e mazot buha ye teban me nafin. Niha em xwe ra ser mazota baranî av bidin. Bi me re nafe em nikarin çêkin. Teban teqlîd dibe yanî mesahetê xudra niha hindik bûne. Hindik bûne ji ber çi? Ji ber gi mazot tê gava gi nedin me mazota a xedemî nîzamî nedin me a din me re nafe. A xedemî li teref çi qeysî didin we? Niha didin me bi 1350 sera li gorî mehruqata. Se'rayê baş e meqbûl e se'rayê mimtaz e bes a beranî 6200 me naof yanî serahete me naof e. Baş di texmîna we de îsal tona genim çi qîsî bû bor bof e? Wellahî yanî ama çi xwe yanî kêmanî lazim ji 50 heta 60 sentî wê baş be yanî meqbûl be. Di binya wê re wek salî çûnî be yanî kesê naof ew germê manî ew heqê mazotê me lê dayî em yanî ya me bixesirin ya me wek hev derkevin. Baş e. Tu bixwaze tişkî dawî dibêje li ser mûsimê îsal bi îtîbar yanî xibreta we di vî alî de heye. Meselen daha daxwaza genim, ceh, baxçe bi çi hene gog? Pêwistiyên wê, darûriyetên wê çi hene? Ê duretiya wê çi hene? Ge meselen ev îdare hinekî meselen dema dema van felaha bike, hinekî alîkariyê me bike, meselen simadê bide me bideyin, mazotê hinekî bêtirî bide me mazotê, ser xwe re mazotê bide me bide emînê. Ev hêviya me ye, ma hêviya me çi tiştekî din tune. Saeta te gelekî xweş. Ana ser çavê me em spasiya qeratê we dikin û ser çava û ser ser hatin. Merhaba ji te re. Ehla û sehla ser çavê. Çawa ye? Wala tu sax bi. Em dest bikin te nas bikin? Ez Brahîm, Brahîm Caro. Baş e. Li vê dekê tu karê çandiniyê dike. Çi qeç te dolim ercem te heyl vê dike? Xwedê doran sa dolmî. Sa dolim. Baş e. Rewşa mûsimê îsal çawa ye? Dikare bi ji me hinekî behsê bike. Rewşa mûsim çawa ye? Edî bi carê re û nizanin tineyî. Û avî jî giştik yanî me mesrûf lê kirî gelek. Mesrûfa wî me gelek mesrûf lê kirî. Wek tu bêjî simat Me tonayê 500 dolarî kirî. Me filahet lê kirî. Ez te bêm ava me pênc avdanê ava şeşa jî me bidênê. Hevala dor yanî sê sê hez sê defa mazot dani me. Her defa çi qeyse bû? Her defa yanî ji ê me dor sed dormî dor hezar 1100 litrî awlo ji mer derkev. Yani ew ew hanê yani têra avekê nekirî. Giş bi a hirre min dixin serd û me av din. Yani va pênc av me daninê me giştik me ew defana yani her sê defa daninê wan her sî defa yani sê av xelas nekirine. Me xistin ser di û ê dijî em ba her dikirin av 6200 diyana me kirî. Litra mazota her çi qeysî dikirin? 6200 diyana. Tehdariye li we dike? Tehdariye gel kîrmet ki bihayî. Û yani ser jî hîn derneketiye em nizanin bê ka bê bi çi her ka bê kîloa genim bê bi çend senta bê îsal em nizanin. Baş e. Mûsimê par çawa bû ê îsal çawa ye? Xwedê mûsimê par jî yanî zirûfê cewî te'delê kir ew jî ne baş bû ê avî û ê îsal yanî baş bû ya ev mersela mazotê wan bihayî mesrûf bihayî biha kirine hewl. Gelek av me danê. Sala par me gelek av nedayê. Îsal me gelek av xist dayî. Pila germayê jî te'delê dike. Erê taban. Çi tehdawê heye? Germayî bi ser dibe bişewbîn. Heya niha ti germayî nehatî. Yani ana ji bira wa di germayî disa wek par were dî siwê tehdê bike. Erê. Baş. Got ji ber ku mirovê bihefizîne yanî mirov lê miqate be çi pêwist e ku mirov bike? Gok be gok gok germayî. Nizamî yek bidê av. Avayî nizamî yek bidê wê baş be. Ti avê nedê ana ku avê ser tu qut bike germayî were wê bişewbîne. Baş e. Hûn her çi qeysî avekê dêne? Xwedê her 15 16 roja, her 15 16 roja av didên. Dibe ku erdayê zuha nebe. Herê ma gavayek hat û ziha bû, gelkî ziha bû av nema pê dimeşi yanî wê gelek av lê her û te'de jî derir derir bikin wek dibêj. Baş e. Îsal mûsim hewcedariya xwe bi çi hebû? We we ti derman lê kir? Herê me derman lê kir, dermanê refîa û erîda me lê kir. Ev yanî bi şekil am her sal em lê dikin. Ew buhayî? Xwedê ew ne gelkî bihayî yanî ji ber tiştê div ne bihayî ji ber mazotê û ji ber simadê wan ve ew ne bihayî gelkî. Baş. Simad îsal we gelek lê kir? Xwedê 25 kîlo me xist dolmê de. 25 kîlo dolmekê de. Yanî teqrîben 100 dolmî çi qeysî çûye? Teqrîba 100 dolmî du ton û nîv. Du ton û nîv çûye. Ew çi qeyse ser we kelifî? Ser me kelifî yanî 1350 dolar. Baş. Em werin ser mazotê em birekizînin. Ev mazotê gok didi we têrê we nake. Hûn dirin ê hur dikerin. Ev yek jî di dema firotina genim de yanî cotkar gerek hesabê xwe bike gok dev bavêje ser. Daxwaza we gok îsal kîloa genim bi çi qeysî bi ji wê ji war baş be? Ê walla yanî eqel şî eqel şî gerek 50 sent û ser re. û heya hebkî baş bû. Û ême yanî trimpeyî, motor û trimpeyî gelek mazot lazim e. Mesela taqa wan jî me danenî heya niha Xwedê yanî motor ana dor bermîl û nîvekê bêtir rojê li ber nasekin. Yanî trimpe bêhtir dixwe? He. Erê. Baş e, gotina dawî tu dixwaz bêjî daxwaza te çi ye? Daxwaza min mazotê hebkî arzan bikin. Mazot û simadê hebkî arzan bikin ev. Saeta te xweş be. A te xweştir ser çavê min. Hela sehla. Merhaba ji te re. Ser çaval. Tu çawa yî? Baş elhamdülillah. Em dest bikin te nas bikin. Ciwan Xwarzê. Tu ji gundê Tilhebeşê. Eh, Tilhebeş. Cotkar li vê dikê. Erdê we heye. Eh, Erdê we çi qeysî? Erdê me sed dolim teqrîben. Ka em bi hevdu re biçekî behsa erd bikin. Îsal yanî bi taybet baran kêm bariya. Yanî ew barana ku dihat xwestin îsal nebû. Îsal rewşa erd çawa ye? Ê ê ê edî bi taybet. Ê edî xalis mutihî. Giştik. Giş çûyî teqrîben demirî çişê nehatî. Wê avî jî bi xwedê em zehmetiya dibînin. Gelek zehmetî em dibînin. Zehmetiyek avî çi çi ne mesela tu zehmet. Ji aliyê mazotê dê, ji aliyê baran nehat, mazotê nawezeynin. Em dirina her dikerin ancak. Baş. Gavakek baran neyê mesela îsal barana îsal pir kêm bû. Çend av ji ê seqîr lazim in ku xwe xelas ke? Xwedê vaneke heyana em heft av danê dê hîn jî zê av bidin. Hîn jî zê av bidin. Zê avek dijî yanî bidê me eleqelî. Mesela ka em werin vê dekê ser erd. Na simbil di vê tolê de wilo baş e? Di vê tolê de baş bes hîn avek di jêr dibe heya yanî ew romolê rolê ki bo xwe neşewibîn yanî wek par te dî şewibî. Par we çend av dan bûnê? Par me di avdanê de asya me me xirîn jî nema lehiqîn şewibî par. Ji ber mazotê bû yan? Ji ber mazotê jî mazot jî xirandin û ji ber me av jî neda mazot tune. Îsal we heta niha çend av danê? Heyana me heft av danê de û zê a heşta va zalê lê veger. Yanî hîn te heft av danê hîn a heşta jî heye. Baş e heta niha çi qeysa mazot çûye we çi qeysa mazot xerc kiriye? Heya niha walla me nehesibandî bes gelek çûye yanî em dif'a wextê tînin ji me re daxirînin em mecbûr dibin em diran her dikin a her jî buhayî. A her hûn li dirê çi qeysî dikirin? Walla em nizanim bi rastî apê min dir diker bes gelkî buhayî ez am diker yanî carê mazot kê tîne em xwe pê bermîlkê tîne em xwe pê dimeşînin heya ji me re dif'ê me bêne. Her def'a çend litre tê ji we? Her def'a dora sês çarsed litrî baqî. Çend dolim li vê dike niha nav destê de? Dê heftê dolim cem min. Heftê dolim têrê dike defa? Na têrê nake em dirin her dikirin. Ana aneka me vê xistî sira her meşxulandî. Baş e. Her avdanekê çi qeyse litre mazot dixwe? Her avdanekê teqrîben sê bermîla xilas. Sê bermîl. Yanî 600 litrî dixwim. Wê xwe xilas ke. Ê baş e yanî her defak sêsî 400 litre. Têra defak yanî têra defak av nake. Na têrê nake. Em a her dikerin bermîlkê duwaş xwe datînin heya gem xwe dileheqînin. Ê ev çi te'dêlî we dike? Wala te'dêl me dike di axirê buhayî û mazot kêm e. Te'dê ew li me dike. Ana va me derman anî me lê xist ji bo gemarê gemara me nekuşte hewa em çavê xwe bînin. Yanî dermanê te ne baş derket? Dermanê me ne baş derkete. Me lê xist nîzamî wek alemê gemara me nekuşt. Yanî derman jî hûn kîlwa tînin yan jî bi kîsayî? Derman na tu dirij seydeliyê dide te dibê ev wilo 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 dide û ji te re iyar dikir dibê tu qesî lê xi em me lê xist gemara me nekuşt. Şereboka me wek giş cihê Wek xwe mayî. Wek xwe mayî. Wê ev tedere zad bike. Ehe wê tede wextê ça wextê em rakin wê jê bikujin. Wê bêva gemar tê. Baş e. Em werin li ser zad anekê wê avek din wê têrê bike wê bes be. Xwedê wê wê baş be yanî wê xelas bike. Wê xelas. Baş e. Heta niha we çi qeysa mazot xerc kiriye? Ji ev pênc defa av. Xwedê em nizanim rastî bes gelek me xerc kiriye heyana. Tev yanî tev me dikirî jî a her jî me gelek xerc kiriye. Baş. Di nerîna te de îsal sera genim çi qeyse bûye baş ji bo we? Sera genim ez bêm şêst pêncî sint bûye gelkî baş. Wê ji bo we baş be. Wê ne te'del me bê û ne te'del yanî muzare û felah te'del kulyen li wan ne yanî. Yanî wê baş. Eywa baş. Saeta te gelkî xweş. Ser çavar selate jî xweştir. Merheba ji te re. Merheba serçava. Tu çawa yî? Saxê bes. Em destpêkê te nas bikin. İsmail Faris Çûlê. Cotkar. Cotkar e. Ji xwe me dît li ser erda em hatin vê dikê. Îsal rewşa çandiniyê çawa yî? Ê wellahî îsal bi şekil am wek dibê yanî baran nehatî û erd cefaf fêr çêbûyî av tuneyî. Ê heta bîrê me yê sethî bîrê behrî ava wan kêm bûyî. Zîraet bi şekil am diribî îsal. Ji xwe edî ew carkê diçû. Seqî jî yanî nêvî bi nêvî yî. Û mazot jî kemiyak didin hindikê. Îca taban gor teqdîratê wan û diqedirîn û nizan erê îca bes ne wek wê teqdîrê yî. Yanî berê 15 sî didan, 25 didan, sî didan behrî. Her serê dolmekê. Her serê dolmekê. Ana 25 didin. Ê edî ê bîrê adî 15 didan daha didin. Yanî gok berê maba yanî îhtîmal hebû kesek bi hecetî mazota kirînê nedibû. Yanî me wellahî ana ê min belkî ser 1500 litrî re mazota kirînê min kirî. Ava ana ava ez dimê ava nihayî. Bi rezazayî taban. Ava adî. Xwedê xwe da ewloyî. Yanî îsal û se esar jî heger bi vî rengê hanê zam esarê wan kaçî îsal derketin 32 33 34 çi xweş derketiye wela Abdulkadir. Nizam esar çi xweş sen. A gendim. Derneketî. Xal niha her ebzad bi taybet çend av jê lazim e heta ku bi dawî bibe? Berê doxtê baran dihatin yanî axir hed jêr pênc av me didanê. Axir hed pênc av me didanê. Ê îsal giyan heft heşt ava jî giyayî. Ê me rezaza ava nihayî wîna zêde avê dî jî bidinê teqrîben 11 av çêdibe. Sala çûyî te çi qêsa dan? Salê çûnî pênc bûn. Pênc av me danê bes ew jî tu dî ket fetrakê Nîsanê de ew germahanê hat de rasen ji 20 ji 18 20 tiştek bû bû 37 derece ew genim şewû bîn. Ew tadil genim hat. Ferqa di navbera îsal û par de çawa yî? Ev çi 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 ferq di navbera wan de heye ji aliyê çandiniyê? Ferqa par ewla wextê de baran baş hat. Yanî wek dibê erd têra xwe av send. Îsal bi carekê tu av didi nade tu bi zihayî. Ji xwe ew bayek berî fetrakê ew ba hat avdanak me kiribû ji cî di rasen ziha kir. Ew çi teedelê kir? Ziha kir dîsa min ji nivdê me avek din em baş rê vegerand. Em werin ser mazotê te behsa çar def'a kir. Heta niha te çend def'a girtine? Sê def'a min girtine a çara jî bi rê de ya înşallah wê roja. Têra te dike? Bi Xwedê ne min ji te re got min got têrê nake. Yanî 15 û sî ba wê têrê bike. Yanî ewa sî û ev jî behrê sî û ev yanî berê mumtaz bû têrê dikirê. Yanî ew xwe têrê dike. Te mazota hur kirî heta niha? Ê wele min kirî. Çi qeyse te çend litir kirî û litir te bi çi qeysî kirî? Min hezar, hezar û tiştek min kirî, 1200 litir min kirî. Erê wele. Te litir bi çi qeysî kirî? Wela min bi çara kirî wê çaxê tu dî me ji çû ji me ji çû ji înko danî vê taliyê min bi şeş û du sidî jî kirî. Berî du rojan min çû sed litir bi şeş û du sidî. Ev yek te'dak çawa ava kir ji bo te? Tade bi ne tade bi ginmê me bi berdê hatî berdê vê ma ne zêde zê bînim e. Va do ez hatim va dibê va hatine keş derketî inşallah îro sibê ji me re bê. Baş e. Yanî tu dixwazî îsal tona genim bi çi qeysî bi kîloa genim bi çi qeysî bi go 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 ne go zirar neke we wek cotkar. Ez bêjim nefêjim fêde tune yanî ew çêtir zanin dîrase dikin ew hesibînin ew hesib imkaniyatê wan hesib zirûfê wan e yanî ez bêm ge pêncî bi şêstî bi pêncî bi yanî ez ê yanî îca ew li gor wan mesela li gor rêxistin ka çilo bar zebitê bar dimeşe yani ana car caran gelkî hinkî barê wan jî giran dikin mazotin no mazot mazot yanî mazot jî ne ew imkaniya pir derdikeve yanî li gor iştixalî te dî dibêjin wala mazota min nizam çî yanî serê sedî şê çil dernakeve ev çila ji vir û dir vir û dir dir yanî ew jî hinkî tesîrê dike yanî em ca her tedî her yek li gor xwe dixwaze dixwaze yanî tim ji xwe re dixwaze ema wextê dibe karê rêxistin kirî ew jî hesabatê wan hene û teqdîratê wan hene em Baş. Yani li gorî îxtîsasê te got bi salan tu vê çandiniyê dişixulim. Tiştê ku tu dixwazî bêjî di derbarê îsal de çi ne? Derbarê çandiniya îsal de. Xwedê mazî çi devera yani îsal va qediyayî em ê îca em îca bi hêvî ne wek me got yani li gor imkaniyatê wan hevkî ji bo felaha hevkî esarê genim zêde bikin wila wekî din. Baxçe te heye? Na wala baxçe tune me baxçe ma baxçe ha na hatine ca baxçe. Destê te sax be. Sax spas ji bo we hatina we. Merhaba xalo. Wey gelkî bixêr. Çawa ye? Xwedê we bihêlê. Dest bikin te nas bikin. Ya ehlen ve sehlen. Hecî Yehya Seyîd. Te'likê. Tu ji gundê Te'likê yî? Erê ya. Ez li vir çêbûme. Baş e. Xal tu muzaraya çi qeysa erd cem te heye? Walla erd do 140 dolim erd cem heye. Her sal hûn hûn çi diçînin? Walla genimê û pîvazê ew heye. Baş e. Qismekê em dikin genim nêvî heftê dolim genim û ê din em dikin pîvaz dikin kisix baxçeyî ahûlo xudreyê. Têra we dike? Ê walla ma bikin neke rizqê me ev e. Em ê çi bikin? Îsal rewşa genim çawa yî? Rewşa genim Xwedê baran kêm bê ê avî jî kêm ê. Fêm kir ana va tu dînê bilind nebûyê. Walla pênc ava min didinê û yanî ne li gor madê me royê ha. E. Edî her çû awa majotî yawayî ew mir. Ê am nê min tenê am bû rehm nehat û baran nehat çênebû ew. Baş. Ferqî di nav salên berê de çawa ne û ev salên ku dûvdirêj çawa ne? Berê wexta xêr baran hebû her tişt baş bû. Ê baran nehat rehm nehat Ê nehat çênebû wê. Em ê çi bikin? Cem Xwedê ya xwî ne destê Ebda de yê. Baş heta niha we pênc av daninê. Erê walla a pênca var ser e. Va av didê. Baş mazot mazotê didin we? Walla didin me bes daxirê. Daxirê û têrek buha. Buha yê. Çi qeysî didin we? Ana bi Litrê bîye navê çi yê dolimayî 25 litra dime. Yanî ama yanî karibê tev derdikeve û dernakeve aholo. Ûca giranî jî motor pê xera dibin. Ev fiyolê bê çi yê. Pê nameşe motor. Misfaye dixetimin, bexax dimirin. A baş nadin me. Çima serayê kêm ê? A dê bi 6200 yî a a baş. Ê mer nawefê. Ew jî a a bi bi 1350 ya vaya ava kêm. Wê nadidin me ji ber garzanê. Ew jî ew jî bi gelek motora xera dikin. Niha em na felaha digeriyan jî gelek motor xerab bûn. Xera dikoy. Yanî vê Ji xeyrî etala û ji xeyrî. Yanî vane wexta mazot pêz dibe her tişt motor di xera diboy. Misfayê wî dixetimin, bexaxê wî diçewitin, diçerikin. Îca wexta qemîs, piston meselen ev tiştana jî bietilê îca dervayî girantir e. Xal genim genimê te çend av jê lazim e heta ku xwe xilas ke? Hew hew a dawî ye. A pêncayê. A pêncayê ye. A pênca xwe xilas bike. Hew bes. Yanî nema didin me jî. Ew çar wecba didin me. Sisiya manî ne a çara hîn nedane me. Hîn nedane a çara. Erê walla. Hîn derdikevin cewlata li nav zada. Do meçûlê pirsî ku navê we wê çarşemê bira fi'ê gaziyê. Yanî gerek sibe bî yanî. Baş xal derengmayîna mazotê çi te'dê li we dike? Ê wexta daxirê ser cê daxirê ya xwe. Ta dergenim tê. Wallahî ana vê sibê lawkê motorê xistî motorê behrî wa şixul awa dengî tê te. Goya bo tî bûye erd av nameşe. Zuha bûye. Eh. Îmamê çi bikin? Heta nî hîn nezanime jî ya. Ana dawiya ava din hinek mazot. Di xizanê de mabû va vê xistiyê. Me got belkî çarşemê, pêncşemê bibin wê kingî bidin me. Em ê bînin ava xwe bê temam bikin. Baş hûn mazota hur dikirin? Êrê wexta li me kêm dikeve em dikirin wê. Wê ev germ wê çi tehdê li zad bike ji aliyê zuhabûnê ve? Wexta gê germ bê şew bê. Şew bê. Simbirî gewr dibe, pûş dibe. Ew jî hewcedariya wê bi avê heye, ba avek baş heye. Yanî wexta ku avayê kêm bê wê û germ hebe wê bişew bê. Ew wê. Baş. Daxwaza we çi ye xalo? Daxwaza me saxiya we yî û me bide emînin baş e. Semad bê, mazot bê, yanî li cimiyê me em felah em kêmayê me her tiştî hene wey. Wilo yî. Saet te xweş bi xalo. Weş sax bî. Qewet beştara. Merhaba. Çawa ye? Sağ Rabbi. Rewşa we çawa ye? Baş e inşallah. Valla elhamdülillah. Dest bikin te nas bikin? Fayzê Qubalî. Baş e. Te muzara li vê dekê? Ha. Baş e. Çend dolim li vê dekê cem te heye? Xwedê 100 150 dolim. Em dibînin te motor disalihîne. Xêr inşallah çek girtinê. Ê xwedê ji mazotê, zeytê. Tadê lê dikin. Tadê lê dikin. Valla mazota me hebkê ne baş e. Mazota me wek şehmê tê. Av û şehm. Yani gisarî ji mer tîne nî sê çar bermîl ew hetmen av tê dê. Av tê dê. Ha. Ev yek dihêle ku tadil motor were û xerab be. Ebeden timî karê me ev. Erê walla. Baş. Rewşa wê wê sal çawa ye? Xwedê gelek xerab e. Kîjan alî de? Ji aliyê mazotê, simadê, mazot nadin. Yani ez miqediman dî ser 300 dolim, ana 300 dolim nîzamî li cem min e. Miqedimî ser ser 300 dolim 520 litre dan min. 520 litre tê ra traktora min a. Yani mero rastî bêj. Keşif derdikeve û lo dinere ê ew jî qey tiştek bi dest wan dernakeve. Bes kêmaniya me gişî semad û mazot. Ana sê motorê min vemirîn. Sê motor vemirandîne. Ha vemirîn. Yek di do sê. Her sê vemirîn. Ji ber mazotê? Ji ber mazotê. Mazotek jî ji mer tê timî karê me ya misfayê ya birincor ya bixa. Ev. Ew xerab e. Ha. Baş. Îsal baran baş nehat. Wê rewşa mûsim çawa bî îsal? Xwedê ez dibêjim xisarekî fa be. Gelek xisar e. Yani ana ez dirim wê rojê bermîlek min kirî bi 125 dolar têra min di rojane kirî. Min şitlê xwe pê kirî û min sekinîm. Yani gelmê min bine giş kesk. Xuyayî do. Hîn hîn di av sê avê din jê lazim e. Ez ê herim hur bikirim hur bikirim. Xwedê re min nawiv. Kêmaniya min giş mazot û û semad e. Baş. Te îsal erdê te çû çi? Te çû çi şandiye? Xwedê îsotê Mihemerayê Becanê pîvaz e. Ev tiştê bi qoliyat û genim e. Baş. Em werin li ser genim dest pêkê. Yanî genim îsal gibara nehat kêmanî çend av jê lazim e heta ku genim xwe bigire? Heft av. Heft av jê lazim e. Ana ême perçak jê şeş av min dayê. Cîranê me şeş av. Tebeqandî. Yanî divê ez lê vegerim timî. Dinya germ bûyî. Ana ez sêrê me. Ez nasekim bes ji ber mazotê ez sekinîm. Ez nema kar. Çend defa dan we heta niha ka? Çend defa mazot dan we? Ê neh îro ilmî min kirin ê çarayî. Ê çarayê bidin we. Her defa çi qeysey çend litre didin we? Ê bi xwedê ev meşrû'ê min î vê de 1750 litre ji mir derdikeve ser 300 dolmî. Ala esas min secilandî ye. Ja meşrû'ê min î Selmên Behrî ew jî 300 li ser e, di motorê Scania li ser e, ew jî 2500. Ê wê çi bike li ber van motora? Motorê zalim in, motorê gubguben wê çi bike li ber wan? Têra sê çar rojan nakin. Hûn mecbûr dimînin mazota hur bikerin? Mazota min giş hur e. Yanî serê 10% digihê min zîraetê. Ew welle wekî din giş min hur kiriye. Heya ana ser ser 25 30 hezarî min hur kiriye. Ev giş hur. Min xwe pê qedandî û ana ez sekinîm. Ez nema kar. Nema kar. Na ez nema kar. Te'darî çawa li we dikin ve? Çilo yanî? Yanî ev çi te'dî li we dikin kirîna mazota hur û semad û nehatina baranê wê te'darî çawa li cotkar bike îsal felah bike? Te'dakî gelek mezin li me hatiye. Ana tiştê felah. Yani tiştê felah sekinî dibê em çilo bikin em em bikemilîn nekemilînin ew jî sekinî wek me te'de li wan hatî. Ne li cem me heye em buandin yani tiştê li cem me çêdibe em dirin mazota hur dikin. Mazot jî gazî bi dê nadin. Tiştê yani ji me re tê bi cî de em dirin em dibê em ê mûsim xwe biqedînin ê nema tê qedandin. Gelek te'de li me hatî sal. Baş. Simad îsal we ton çiqî kirî? Xwedê simad min nekirî. Te îsal nekirî. Te ti derman li erd nereşandiye? Na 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 na. Giş min nekirî. Buhay. Ez zanim buhay. Min nekirî ez zanim buhay. Nexweşî nekevin erde. Xwedê zeng lê xistiye. Hinek jê perçena jê ser hev ez vegeriyan zeng lê xistî kêm semad e. Yani germê min xuyayî Fatih kêm semad. Kiş kêm semad. Wê ev tade lê neke. Çawa lê nake ya? Bedêla sî biqetîn wê deh biqetîn edî ye. Wê kêmtir bi yanî berhemî bi bentacî kêmtir bin. Gelekî yanî tê bihesibîne edî ser ev ev perçena jê çar av min dane perçena jê şeş av sera wê sera edî marûf kêm semad. Baş. Di nerîna te de îsal tona genim bi çi qeysî bû ji wir baş be? Bi Xwedê bikin şêst jî nawef. Şêst sentî me nawef. Nawef e. A. Alî haz bê li cem wan û bera ji xwe re hesab bikin. Bera ji xwe re hesab bikin gi bi mer wefiya bi war wefiya bera wê bi mer jî bi wef. Baş. Daxwaza te niha çi? Daxwaza me yani dama me bikin mazotê, dama me bikin semadê, dama me bikin tiştê zîraî, tiştê me xurt bikin. Yani nefsiya me çê bibe ino em herin karê xwe bikin, em herin cotê xwe bikin, em radimin sibeha ê îro mazot xelas bi ê em ê çi bikin em ê ji xwe rûnên malê. Yanî niha baran baş baya menê bigota belkî wala yanî baran baş e rewşa çandiniyê li herêmê baş e belkî balê nekişînin zêde li ser ê avî. Ê niha yanî baran jî tune ye û û û îdare yan jî rêveberî mecbûr e kok dema yê avî bike û ew jî nake yanî. Ew jî nake na. Na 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 ew jî nake bi yanî ez ji te re dibêm serê sedî gerek yanî ana kêmanî kêmanî ji me re derketa ser 20,000 litir ino ez meşrûê xwe cî bikim ne ji 20,000 litir 5,000 ji min re hatî 5,000 riya xwe motorê min têra traktorê min nakin traktorê ez pê cot bikim nakin ez ê wekî din giş hur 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 ez gişî hur dikirim ez tişkî zîraa yanî serê sedî tê bê deh didin min Em mero eşkere bêje. İnşallah. Saeta te gelkî xweş be. Ala eynî hela tu sax be. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev gerra me di nava cotkaran di nava çandiniyê de bû li bajarê Amûdê bi taybet. Cotkar wê yekê dibêjin ku êdî gerek rêveberiya xweser bêhtir piştgiriyê bide cotkarên ku xwe dispêrin li ser çandana avî ji ber ku îsal baran zêde nebariya û çandiniya bejî jî têk çû. Ji ber wê gerek rêveberiya xweser balê bişîne û wan jî piştgiriyê bide van cotkaran da ku bikaribin berhemekî baş ji herêmê re pêşkêş bikin û xelk jî jê sûdê bigirin. Temaşevanên me li vê derê em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelekekê din bimînin şad û bextewar.